Bismillah, elhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gurê mezhebê Îmamê Şafiî destmêja nimêjê çawa tê girtin? Misilmanên ezîz, heyf û mixabin îro gelek misilman nizan destmêja xwe bigirin, nizan cinabetiya xwe ser xwe rakin. Sebebê wê pirsa dînê xwe nakin, em dînê xwe meraq nakîne, Xwedê û pêxember çi gotiye me, çi ji me xwestiye, em meraq nakî, pirs nakî. Lê belê em pirsa hemî tiştê boş dikîne. Aqlê me bo tiştên şeytanî, tiştên boş û beyhûde şidixulitin. Lê mesela dîn de hê me dînê xwe pirs nekiriye hemî ji xwe dibin seydo ne ez zaname heram û helalê ez dizanime halkî çi tiştî jî nizanitin. Nexwe lazim e însanê misilman va kêmaskiyê xwe rast bikitin pirsa dînê xwe bikitin. Resûlê Xwedê aleyhî selat we selam hedîskê de dibêjitin ew kesê wek girtina min destmêjê bigiritin ew destmêja girtî yê bitin kefaretê gunehê wî. Gunehê wî yê pê rijêtin. Mesela hewa av avêj devê xwe, ew gunehê hewa pê devê xwe kirî izna Xwedê yê em bêjî rijêtin yê bi kefaretê we. Lê belê lazim mirov tewbe jî bikitin. Ya dîtir hedîs kê de dîsa Resûlê Xwedê aleyhî selatu weselam bêjitin ez ê ummeta xwe roja qiyametê pê ezayê laşê we yê destmêjê nas bikim. Yanî ew ê destmêja xwe bigirin, nimêja xwe bikitin, roja qiyametê ew ezayên laşê wî Yê nûr hê jê biçitin. Resûlê Xwedê bije ev ev ummeta min e yê gazê wa bikitin. Dîsa Pêxember eleyhî selatû weselam bêjitin ew kesê destmêj bigiritin pênc wexta em bêjî xwe paqij dikitin bedenê wî paqij dibitin ev însan jî însanek taze û spehî ye. Elhamdulillah em misilman paqij î. Çunku însanê misilman pênc wext destmêja xwe bigiritin ew însan elhamdulillah însanek paqij e. Min derheqê destmêjê de Vîdyoyeke tirkî çêkiribî, min got ez êke kurdî jî bo miletê me çêkim, yê kêmaskê wî hebit, han jî yê nezanit destmêjê bigiritin, bila izna xwe di ser ya vê vîdyoyê bikit, yê we kêmaskê xwe rast bikit. Em bê vîdyoya xwe. Misilmanên ezîz, hînê ewil çî ber muslûxekê hewa ava xwe vekir. Hînê ewil testê xwe bişî. Mirov testê xwe bişî sinnet e. Mirov testê xwe neşî jî destmêja mirov çêdibidin. Dera ez bêjim sinnet e, sinnet çi ye? Mirov bîne cih, xêrê gelek mezin jê re tê nivîsandin. Ya spehî ew e jî mirov sinnetê xwe bîne cih, mirov sinneta terk nekitin. Heger hîn sinneta seyda em terk bikî çi yê çêbitin? Nimêja me, destmêja me naçêbitin. Belê destmêja te çêdibit, lê belê mekruh e, hereketek ne spehî ye. Heger mirov bivêtin ew mizgîniyên Resûlê Xwedê hedîsê bêhingadî min xwendî. Bivê bigihê wan mizgîniya, lazim e hûlê destmêja xwe gorê sinneta taze bîne cih. Destê xwe şûşt. Piştre hînê sê cara avê avê jî devê xwe. Mirov sê cara avê bavêje devê xwe jî sinet e. Cargê jî mirov bavêje jî sinet e. Avê qûm pilê jî hîn îcar dikarî ne avê jî devê xwe jî. Mesela hîn rojî ne wela seyda ez tirse rojî me ez avê bavêje devê xwe biçe gewya min de îcar avê ne avêjekî. Çimku tu tirsê tu dibêjî îhtîmal heye ez gelek tirsim. Han jî avê firgê bavêje ber devê xwe û cih de bavêje. Mirov avê bavêje devê xwe jî me got sinet e. Hîn cargê jî sê carî çekî ferq nakitin. Piştre hînê avê avê jî difina xwe. Em bêjî difin hine dibêjin kepî post. Seyda em cargê hon sê cara. Ji xwe ev sinnet in, mirov cargê jî bo vêjikê sinnet tê cih. Mirov sê cara bo vêjikê ew sinneta hêz bihîtile. Piştî difina xwe hînê avê avê jî riyê xwe. Dema hewa av avêjt riyê xwe hîn bişîne, hînê niyeta xwe gel wê înî. Hewa av avêjt riyê xwe hînê niyeta xwe dilê xwe de borînî, hînê bêjî min niyete hikmê bêdestmêjiyê ser xwe rakim. Han jî min niyeta farza nimêjê ser xwe helal bikim. Min niyeta pê vê avê destmêj bigirim. Çeşîdê niyeta hene, hîn keyfa xwe ne hîn kîkê bêjî. Ê seyda ez nikarim niyeta xwe dilê xwe de bînim, temam ser ezmanî ser zimanî jî te dikarî bêjî siqintî nînitin. Ya terkî dema mirov avê bavêje riyê xwe, bila mirov hingê niyeta xwe bînitin. Şafiî de niyet farz e, riyê xwe jî mirov bişû, eva hene jî farz e. Ê seyda min riyê xwe heta kî dê bişûne? Lazim e em bêjî dirêjga wê heta vê rayê pirçê heta erzinga me yanî çena me heta çenê û binê çenê jî. Hewa hîn heta vê dê bişî naçê. Lazim e hîn taze a hûlê hîn bişîne. Rexî jî heta nermga gahê mirov. Lazim e hîn welê şil bikî. Heger hewa hûlê a firik avêjtê hewa neçêkin naçê bitin. Hîn cargê riyê xwe bişî qûmpilê, eva henê jî farz e. Sê cara hîn bişî sinnet e. Temam hine bin seydam cargê riyê xwe bişî an sê cara. Cargê farza hewa tê cih, sê cara jî bişî sinnet e. Ya dîtir yê rihê wî zêde bitin, hema yê testê xwe hulê nêv rihê xwe re bikitin, eva he bes e. Yê rihê wî hindik bi kêm bitin, lazim e taze vodê xwe şil bikitin, hingê viyê henê riyê xwe şuştiye. Ê seyda mirov dema avê bavêje devê xwe, difna xwe, riyê xwe hin dua nîne mirov bixwînitin. Duayên destmêjê jî sinnet in, ne farz in. Hîn bixwînî xêrik mezin e, hîn nexwînî jî, hîn pê ne gunehkarî destmêja hewe tê cih. Ez ê wa dua jî li derna binivîsim, yorûmê de han açıklamê de li wê de izna Xwedê. Ji xwe re bizanin. Hîn dikarî ser ezmanê xwe jî bixwînî. Ne ku illehî erebî bitin. Hewa av avêj devê xwe, Ya Rabbî tu min ji devê min ji heramiya û pîsatiya tu biparêzî. Hewa av avêj difina xwe, Ya Rabbî tu bêhna cenetê bêxî nasîbê min, tu bêhna cehnmê ji me dûr bikî. Hewa av avêj riyê riyê xwe, Ya Rabbî tu wê roja giran, roja qiyametê de tu me bêxî ji wa kesê rîspî. Mîsal mirovê va dua dikare ser ezmanê xwe jî bixwînitin, çêdibitin. Hewa riyê xwe jî şûşt. Piştre hînê. Testê xwe yê rastê bişî. Ev testê min ê rastê ye. Birayên ezîz xwehên delal ez vê jî bêjim gelek cara em vîdyo dikişînî em vîdyoyê pê qemera xwe pêş dikişînî. Dema em welê bikişînî testê rastê dibi yê çep yê çepê dibi yê rast. Weca em pê vê avê vedixwî Seydo tu çi seydoyî tu çi meloyî tu bû me we'za dikî lê tu pê ava tu pê testê çepê avê vedixwî. Erê hema min pê ya çepê jî vexwir tê min ji dîn derêxî qey. Ewa seyda bîniya me yek derbê rakir. Erê pê destê rastê sinet e tu welê dizanî ya sibehê jî ew e mirov sinetê xwe bîne cih. Erê tu nizanî ew qemere ters e tu welê zanayî aqilî. Ev destê me hê rast e wê cih. Lazim e mirov heta enîşka xwe dîrsega xwe enîşik mirov bişî cargê mirov bişî farza sê cara jî sinet e eynî dîsa destê çepê mirovê heta enîşka xwe va piştên henê jî bişîn. Hîn heta vê de xwe bînî nîzikê em bêjî milê xwe eva henê jî sibehê ye gele taze ye. Piştî hewa destê xwe jî şuşt hînê hingê bê pirça xwe, serê xwe. Ya vekî xeletî ki dîsa ya milatî çi ye? Avê davêjin eniya xwe. Hîn avê naavêjî eniya xwe. Hînê avêjî pirça xwe, serê xwe. Mezhebê Şafiî de hîn mîgê tenê rayê wê hîn şil bikî bes e. Çareyê ku hîn şil bikî, mes bikî eva henê sinnet e. Henifî de ji xwe farz e. Mesela hînê mîgê ha ji vê de va rayê henê hîn şil bikî bes e. Gelek gencên me fênê davên pirça xwe, ê bijin Seyid Allah fêno min ê xirab e. Temam boja vê da xwe, boja patika xwe, boja rexê xwe ferq nakitin. Îcar ferq nakitin. Lazim e lê mîge rayê wê bê şilkirin. Hewa piştî av avêşt serê xwe jî hem mes kir, hînê bê gahê xwe. Mirov avê bavêje gahê xwe paqij jî bike ev jî sinnet e. Tamam mirovê vê tiliya xwe keçik û ya seriyê danitin pişt, mirovê hûlê taze tê de em bêjî pişta wê yê paqij kitin. Piştre patik. Mezhebê Şafiî de birayên ezîzxwahên delal hîn ser ya Henifî ya dikî hîn xelet dikî. Mezhebê Şafiî de ev mirov patika xwe şil bikitin ev bîd'e ye. Henifî de lê Îmamê Azam gotiye sinnet e. Malîkî de Henbelî de Şafiî de dibêje ev bîd'e ye kêr nayê mirov patika xwe şil bikirin. Temam vê xeletiyê nekin. Seyda me heta niha me patika xwe şil dikir qey destmêja min neçêbî. Belê çêdibitin lê carek dî vê xeletiyê nekin. Temam Henifî patika xwe şil dikine. Pişt re birayên min, xwehên delal, hînê lingê xwe heta em bêjî gûzga lingê xwe, heta qapka lingê xwe hînê şil bik, hînê bişîne. Hîn heta bînî em bêjî bin çûka xwe re jî hîn bişî, gel spehîye û gel taze. Mirov çiqa ezayê laşê xwe bişî, eva henê hên spehîtir e. Mezhebê Şafiî de destmêj hûlê ye. Ev tertîba siralama min gotî jî farz e. Mesela ewil mirov. Avê bavêje riyê xwe, niyeta xwe ji yê gere înitin, piştre mirovê destê xwe heta em bêjî enîşka xwe û serê xwe mesh kitin û lingê xwe bişî ev siralama henê farz e. Temam. Em carek dî hindîşka werê ez ê bo hewa destmêj çawa tê girtin ez ê bêjime izna xwe de min vîdyoya xwe bigirîne. Birayên ezîz hîn dîsa hîn çûyî ber mûstoxîkê destmêj hûlê tê girtin. Hewa destê xwe şîşt, hewa sê cara av avêj devê xwe hînê dua hînê ji xwe re bixwînî ku ew duayê bizanitin. Hînê sê cara avê bavê jî difna xwe piştre hewa av avêşt riyê xwe hînê niyeta xwe êdî min niyete hikmê vê bê destmêjiyê ser xwe rakim hewa got hewa riyê xwe taze şil kir hînê destê xwe yê rastê heta enîşka xwe yê çepê piştre hînê serê xwe mehs bikîne mîgê tinê jî çêkî şil bikî bes e piştre gahê xwe patik me got mezhebê şafiî de bîd'eye naçê bitin piştre lingê xwe heta gûzga lingê xwe hînê şil bikîne Mezhebê Şafiî de destmêj hûlê ye, ne zûr e. Xwedê Teala Ezze we Celle me ji we kesa binivîsitin, ew kesê îbadetê xwe rast û dirûst tîne cih.